داخویانیا پشتگیری و دەستپێکردنا کامپانیەکە ژنان پلاتفۆرما چالاکیên hevbeşiya jinan li Bakur Rojhilatê Sûriyê 3 tîrmehê 2025 di qolaxa zêdebûna xeternak a tundî û binpêkirina giran ên li dijî sivîlan bi taybetî jinan em wek platforma çalakiyên hevbeşiya jinin li Bakur Rojhilatê Sûriyê piştgiriya xwe ya tam bi jinên parêzgeha Swêdayê re diyar dikin got bi sûcên sîstematîk re rûbirû dimînin û rûmet ewlehî û mafê wan ê jiyanê binpê dikin. Disaya nebûna temamî ya parastina fermî an destwerdana mirovayî ya bi bandor de û dibin navê bêçalakî û dibin nav bêçalakiya navnetewî ya metirsîdar de. Li gorî çavderiya mafên mirovan yê Sûriyê amarên dawî kuştina 1386 kesan di tenê 8 rojan de. Ji 13 heta 21 tîrmehê 2025 de belge hatiye kirin. Di nav wan de bi dehan jin û zarok hene. Ji bilî bi darvekirina meydanî binpêkirina got dibin sûcên li dijî mirovahiyê. Ev hejmar komkujiyên sîstematîk eşkere dikin û piştrast dikin got tiştên li Swêdayê diqewimin nebû yerên yekanene. Lêbelê siyaseteke sîstematîk a tundiyê ya got armanca şkenandina îradeya gel û ferzkirina hegemoniyeke bi zorê ye. Disaya vê rewşê de bêdengiya hikûmeta veguhêz a Sûriyeyê pir metirsîdar e. Ew tenê tevgerê şiklî dike û ji berpirsiyariyên xwe yên exlaqî û qanûnî yê parastinê sivîlan direve. Komîteyên got bi navê Komîteyên Lêkolînên Rastiyên têne zanîn tenê hewildaneke ji bo xwe bêguhkirin veşartinan rastiyan û dirêjkirina bêcezatiyê ye. Li ser bingeha hesta me ya berpirsiyartiya exlaqî û mirovahî û baweriya me ya xurt got parastina jinan, parastina rûmeta wan û mafê wan berpirsiyariyeke kolektîv e, em îro destpêkirina kampanyekê jinan dibin duruşmeya bi hev re ji bo piştgirina jinan li Swêdayê li dijî qirkirinê radigihînin. Armanca vê kampanyê ew e got dengê jinan li hember van sûcan bilind bike. Li navbera jinan li Bakur Rojhilatê Sûriyê û jinên li Swêdayê qadên hevpar biafrîne da got hevgirtineke bi bandor ava bibe. Binpêkirina belge bike û wan veguherîne amûrên ji bo hesabdayînên navnetewî. Her wiha armanca wê ew e got hişmendiya civakê li ser xeteriya tiştên got diqewime xurt bike û polîtîkeyên got jinan dikin qurbaniyên bêdengiyê eşkere bike. Daxwazên kampanyê agirbesteke bilez û bi dawîanîna hemû cûreyên tundiyê li dijî sivîlan bêderengî vekirina korîdoreyên mirovahî yên ewle da got sivîl bi taybetî jin û zarok bikaribin ji dervê şer bêgef û tirs derkevin. Serbestberdana jinên hatine revandin û girtin û bi dawîanîna hemû cûreyên işkence û wendakirina bi zorê. Gihiştina bilez ya alîkariya mirovahî di nav de xwarin, av û derman ji bo deverên dorpêçkirî bi misogerkiriya got ew neyên astengkirin an jî ne bi misogeriya got ew neyê astengkirin an jî neyê siyasîkirin. Vekirina riya di navbera Şam û Swêdayê bi ewlehî û bi berdewamî wekî pêwîstiyeke mirovayî ya lezgîn ji bo misogerkiriya gihiştina alîkarî û parastina jinan. Hikûmeta veguhêz divê bêyî derengî bersiv bide û bi fermî razî bibe got alîkariyê ji hêla rêveberiya xwe ser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve hatiye şandin wergere wekî inisiyatîfeke mirovahî ya bi tevahî bêyî fikirandinê siyasî. Peydakirina parastineke navnetewî ya bi bandor ji bo misogerkirina dûbarnebûna sûcan û afirandina hawirdoreke ewle û aram ji bo jinan û sivîlan. Girtina rê li ber koçberkirina bi zorê ya neştecihên Swêdayê û misogerkirina mafê wan ê mayîna bi ewle û rûmet di mal û deverên xwe de. Avakirina komîteyeke lêpirsînê ya navnetewî ya serbixwe ji bo belgekirina sûcên hatine kirin û hesabpirsîna sûcdaran bên siyasetkirin û alîgirtinê. Bernameyê kampanyan bi hev re ji bo piştgiriya jinên li Swêdayê li dijî qirkirinê wiha ye. Dem 7 roje ji 3 tîrmehê heta 5 tebaxa 2025 ye.
چارشەم سیên tîrmehê destpêkirina kampanyayê ragihandina fermî ya destpêkirina kampanyê ji bajarê Qamişlo bi xwendina daxuyaniyeke piştgirî bi sê zimanan Erebî, Kurdî, Suryanî nûnerên tevger rêxistin meclis û yekîtiyên jinan li Bakur Rojhilatê Sûriyê dê beşdarî çalakiyê bibin. Pênşem sûyekê tîrmehê name dê ji rêxistinên mafê mirova û jinan ê navnetevî re were şandin tevî daxuyaniya kampanyê û daxwaziyên wan yên lezgîn. Bang li van aliyên tê nekirin got bi lez destwerdanê bikin, dagojin bên parastin û ew sûj dûbare nebin. Înê yekê tebaxê kampanyeke elektrônîk bi hashtaga yekgirtî got li serenavê kampanyê nîşan dide bidin destpêkirin. Tevlîbûneke berfireh li ser medyayê civakî ji bo şkenandina bêdengiyê û teşwîqkirina ragihandina medyaya navnetewî ji bo belgekirina binpêkirinan. Şemî duyê tebaxê platformeke medyayê li ser kanalên televîzyonê pêşkêş bikin da got rê li ber dengên jin û çalakiyên wan veke, da got li ser sûjên li Swêdayê hatiye kirin biaxivin û peyamên hevgirtinê ji jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bigihînin xuşkên xwe yê li Swêdayê. Yekşem sisiya tebaxê di xaçereyeka sembolîk û bi êş dibin di navbera salvegera komkujiya Şengalê sisiya tebaxê 2014 de got jinên êzdî hedef girtin û kuştin jinên ên li Swêdayê yên zêde dibin. Kampanyayê bi beşdarî rêxistinên jinan û kesayetên civakî li Hesekê û Reqa û Helebê xwepêşandanên hevdem li dar bixin, ew du rûşme bi daxwaza parastin, hesabpirsîn, redkirina qirkirinên bilind bikin û yekîtiya jinan li hemberî zihniyeta faşîst a mêran piştrast bikin. Duşem çarê tebaxê amadekirina dosyayekê belgekirî ya binpêkirin û sûcên hatine kirin ji bo pêşkêşkirina wê ji aliyên hiqûqî û navnetewî yê têkildar re. Sêşem pêncê tebaxê formeke diyalogê ya jinan li Hesekê ji bo ronîkirina rastiyên jinan li Sûriyê û binpêkirina got wê bi rûbirû pê re dimînin. Formeke diyalogê wê were darxistin bi balkêşdana ser sûcên li Swêdayê hatine kirin û rêbazên belgirtkirina wan û hesabpirsîna sûcdaran her wiha rola jinan di rêveberiya qonaxê de pêş bixe û zêdekirina beşdariya wan di çalakiyên civakî û siyasî dê were nîqaşkirin. For û kampanya dê bi avakirina mîkanîzmeya zelal ji bo parastin û hevgirtina di navbera jinan û hêzên demokratîk de bi dawî bibe. Tevî misogerkirina çavdêriya domdar ji bo tekoşîna li dijî tundî û bêcezatiyê û piştgirina hewildanên çareserkirina krîza Sûriyê û avakirina aştiyeke mayînde were kirin. Platforma çalakiyên hevbeş ji bo jinan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê 3 tîrmehê 2025